أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوشک و برایên hêja، silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin. Dersekî dî ji dersê me di eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî û ev dersa me 24 ye û ya dawî ye di şirovekirina pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî eqîda îmanê. Eger li bîra dost û hevala bê, di heftiya çû de û heftiyên berî wê de Seyda behsa meselên xeybiyata dikir û bi wan taybet bi wan meselên ku girêdayîne bi roja qiyametê ve Seyda behsa mîzanê kir di dersa çû de. Demê ku Seyda got di heşrê de terazî û mîzan heye, xirabî û qencî û kêşan heye. Seyda pirtûka xwe bi dawî tênê di babeta sîratê de. Yanî dawiya pirtûka Seyda, menzûma Seyda, helbesta Seydayê Ehmedê Xanî ya bi navê Eqîdeya Îmanê, dawiya wêna babeta sîratê tênê ziman. Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê sîrat ew pira ew pira pir bi xewf û xeter, cumle xelq dikin lê guzer, cehneme di bin de û cinnet li pêş, li ser wê îlahîn destên bikêş. Babeta sîratê, sîrat di zimanê erebî de ye, bi me'na rê tê û sîrat sê lehcê xwe hene, yanî sê diyalektê xwe yî rast hene. Tikarê bêjê bi sadê sîrat û tikarê bi herfa sîn bêjê sîrat û tikarê bi herfa zeyn bêjê zirat. Her sê diyalekt yan jî her sê lehce durist in, tikarê bi kar bênê, heta di wan ayetên ku di nefsa gotinê di Qur'ana pîroz de jî hatine, tikarê bi kar bênê. Mesela ayeta Qur'ana pîroz dibêjê ihdina siratal mustaqîm, tikarê bêjê ihdina siratal mustaqîm bi herfa sa, tikarê bi herfa sîn bêjê ihdina siratal mustaqîm bi herfa sîn, tikarê bi herfa zeyn bêjê ihdina ziratal mustaqîm. Her sê me'ne jî durist in. Sirat di zimanê erebî de wek ku me anî ziman bi me'na rê tê. Di Qur'ana pîroz de, di eqîda mirovê musulman de gotina sirat me'neke xwe yî me'newî heye û me'neke xwe yî hissî heye, maddî, melmûs. Me'na hissî tê bi me'na riya rast, riya ku Xwedê Teala dixwaze ku win li ser bin, rêçika ku Pêxember Muhammed eleyhi selatû weselam li ser bû û ew e ya ku ulemaê me tefsîr dikin demên ku em dibêjin Ihdina s-siratal mustaqîm yanî Ya Rabbî berê me bide riya rast, me li ser wê riya rast jî thabit bike. Û ew riya rast, riya Qur'ana pîroz, riya sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam. Fe me'na yekem di zimanê Qur'ana pîroz de, di fikrê îslamî de ji me'na siratê ku me'neke xwe yî me'newî heye, bi me'na riya rast ew rêka ku Xwedê Teala jê razî ye, ew sebîlê mu'minîna ye, ew sebîlê Pêxember e eleyhi selatû weselam. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh, Ha ev e rêya mî rast, ev e sebîlê mî rast ku win bidine dûv. Me'na di dûwa ji sîratê û ewa ku Seydayê Ehmedê Xanî meqseda wî pê ew e ku em behsa roja qiyametê dikin ku ew cisrê ku li ser pişta cehnemê wê ê danîn. Ew pira ku li ser pişta cehnemê wê ê danîn. Ha ew jê re tê gotin sirat, tiştekî eqîda ehlê sunnet û cemaetê pê heye ku tiştekî maddî ye, mehsûs e, li ber çava ye, roja qiyametê Xwedê Teala wê vî cisrê hana, wê vê pira hana li ser pişta agirê cehnemê deynê ku navê xwe sirat e. Di Qur'ana pîroz de hin ayet jî hene, hedîsên wadih jî hatine di sunneta Pêxember de eleyhî selatû weselam di îthbata siratê roja qiyametê. Ji wan ayetên ku ulema îstişhadê pê dikin ku delîl e li ser sirata roja qiyametê, Ayeta Qur'ana pîroz li sûretê Meryem ayeta 71 demê ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêjî, Ve în mînkum îlla warîduha kâne alâ rabbike hetmen meqdîyya thumme nuneccî llezîne tteqew ve nezeru zzalîmîne fîhâ cithîyya. Ve în mînkum îlla warîduha, kes ji we nîne îlle ku wê li ser vê re derbas bê. Qismek ji ulemaa tefsîr dike ku agirê cehnemê bi xwe ye û ev Îbnu Ebbas, Ebdullah kurê Ebbas ji wa ye ku î'tîbar dike ku me'na ayetê agirê cehnemê ye ku kes nîne îlle ku wê derbasî agirê cehnemê bê Kesê mu'min û kesê nemu'min, kesê mu'min jî wextê ku derbasî agirê cehnemê bibin, li ser tefsîra Îbnu Ebbas, dextê ku derbasî agirê cehnemê dibin ne ji bo xatirê ezabê, ji bo xatirê ku bibînin qîmetê ni'meta Xwedê Teala demê ku derbas bine beheştê. Fetefsîra Îbnu Ebbas, We în mînkum îlla warîduha, kes ji we nîne îlla ku wê derbasî agirê cehnemê bê. Lê tefsîra gelek sehabîya ku ji wana Ebdullah Îbnu Mesûd û gelek tabiîna ye ku dibê meqseda ayetê ew pira li ser agirê cehnemê ku sîrat e. We în mînkum îlla warîduha, yanî kes ji we nîne îlle ku wê li ser vê pira sîratê derbas bibe. Ev ayeteke Qur'ana pîroz. Ji hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, hedîsê ku Îmamê Buxarî rîwayet kiriye ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Hureyre, Xwedê Teala jê razî bê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Feyudrabu s-siratu beyne zahraney cehennem feekûnu ewwele men yecûzu mine'r-rusuli bi ummetih ve la yetekellemu yewmeizin ehedun ille'r-rusul ve kelamu'r-rusuli yewmeizin Allahümme sellim sellim. Pêxember eleyhi selatû weselam di vê hedîsa ku Îmamê Buxarî rîwayet dike dibê li ser pişta cehnemê wê Xwedê Teala sirat deynê. Çawa ku Seydayê Ehmedê Xanî da diyar kir ku cehneme li bin e û cinet li pêş e. Cehneme li bin e yanî sirat li ser pişta cehnemê wê ê danîn. Pêxember eleyhi selatû weselam dibê ez yekem kes im ji pêxembera ku ummeta xwe bi xwe re derbas dike yan jî li ser pira siratê dimeşin. Roja qiyametê li ser mewqifê siratê wextê ku mu'min li ser siratê derbas dibin, kes li ser siratê naaxivê, hemî kes bêdeng e illa enbiya û murselîn. Enbiya û murselîn tenê ne ew kesê ku deng ji wa derdikevê, dengê ku ji wa derdikevê ew jî dua ye ku dibêjin Allahümme sellim Sellim, Ya Rabbî me bistrêne, Ya Rabbî me bistrêne, Ya Rabbî me biparêze ku em ji wê sirata hane bikevne agirê cehnemê. Feseydayê Ehmedê Xanî dibêje, Sirat, ew pire pir bi xewf û xeter, cumle xelq dikin lê guzer. Ev sirat, eva ku li ser pişta cehnemê hatiye danîn. Seydayê Ehmedê Xanî dibêje, Cumle xelq dikin lê guzer. Didê mane kirin yanî îhtîmale mane jê bê fêmkirin inu we keinu cemî'ê însane musulman û nemusulman wê li ser vê sirata hana bimeşin. Û evna delîl ser nîne. Ille go meqseda Seydayê Ehmedê Xanî go xîtab esasen ji kesên mu'min re ye ji ber go li gorî edilley go hatine Ku sirat ji mu'mina re ye li gel munafiq e yanî kesên ku îdîaa îmanê kirine. Fe kesê ku destpêkê de kafir bûne, kesê ku destpêkê de îşrak bûne evna sirat ne ji wa re ye ji ber ku ewna berî ku sirat li ser pişta cehnemê bê danîn ew bikûn mesele ji wa re hatiye qedandin derbasî agirê cehnemê bûne. Sirat feqet ji wan kesên ku yanî îdîaa îmanê kirine, kesê mu'minê birast û kesên ku îdîaa îmanê kirine ku munafiq in, ha ev li ser wê pira siratê dimeşin. Heta hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam heye, Îmamê Muslim rîwayet dike ji diya me Aîşe ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê hatiye sualkirin, Ya Resûlê Xwedê, Xelq li ku derê ne ye, alem li ku derê ye demê ku ezman û erd bêne guhertin. Eyne n-nasu yewme tubeddelul erdu geyre'l erdî we's-semawat ji ber ku ev yek ji wan nîşanê roja qiyametê ye. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje hum fi'z-zulmeti dûne'l cisr ew di wê tarîbûdê de ne, di wê reşayiyê de ne ewa ku berî siratê ye. Fesirat ji wan kesên ku îdîaa îmanê kirine, çi îdîaa îmanê bi rast kirine, çi îdîaa îmanê bi derew kirine, sirat ji wan re ye. Ema kesên ku destpêkê de îşrak bi Xwedê Teala re çêkirine yan bi Xwedê Teala re kafir bûbûn, ew berî ku sirat li ser pişta cehnemê bê danîn, ew bîkûn gihane mesîrê xwe yê dawî ku derbasî cehnemê bûne. Seydayê Ehmedê Xanî wextê ku îşaret dike bal sîfatê siratê dibêje ew pira pir bi xewf û xeter, îşaret dike li bal wan sîfatên ku di hedîsên Pêxember de eleyhî selatû weselam de hatine çawa ku hedîsa ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku sîfatê Siratê dê xuya kirin. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê ji sîfatê siratê dibê medhedetun mezelle yanî şahîk e. Medhede di zimanê erebî de ew heriya ku av lê hatiye lêkirin ta derecekê ku mirov li ser dişemitê. Fe ev e meqseda wê ne ku însan yanî li ser siratê ku gelekî şahîk e. Pêxember eleyhî selatû weselam jî îşaret dike, dibê eleyha xetatîfun we kelabîbun we heseketun mufeltehetun leha şewkun ufeyqa'u tekûnu bi Necd. Dibê li ser pira siratê xetatîf hene. Xetatîf jî ew hesinê ku serê wê na badaye yan jî em. Bi nav lê bikin em bêjin ew çenqelê ku gelek cara qesab heywanê xwe li ser daleqînin. Fe li ser pira siratê çenqel hene, eynî weqt de jî hên tiştên ku bi derzî û û û stirî hene. Pêxember eleyhî selatû weselam îşaret dike bal bal nebatekê, bal şînkayiyekê ku li welatê Necdê li Siûdî Erebistanê çêdibê ku heme exlebê xwe stiriye, nizanim bi erebî heger mirov jê re bêjî tişbihê sebbarê ku wekî derziya tê de heye, Pêxember eleyhî selatû weselam dibê weke waye, dibê yuqalu lehe se'dan, jê re tê gotin se'dan. El-mu'minu eleyha. Ew kesê mu'minê ku der îddîaa îmanê kirine, ew kesên ku ser pira siratê derbas dibin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, El-mu'minu eleyha ket-terfî we kel-berqî we ker-rîhî we ke-ecawîdil xeylî wer-rekbî. Kesê ku li ser vê pira siratê dimeşin ew kesên ku îddîaa îmanê kirine, hin kesên xwedanê îttîqaê ne, kesên mutteqî ne, derbas dibin ketterfî. Ketterfî yanî weke ku mujgilê çavê te bêne girtin, bi wê ecelê ser pira siratê derbas dibin. We kel berqî û hinek jî wekî berqê çawa ku brûska wê tê bi wî rengî ecele derbas dibin. We ker rîhî û hinek jî wekî ba bi ecele derbas dibin. We ke ecawîdil xeylî wekî wî hespê kihêl jî hin kes hene derbas dibin. We rekbî hin kesên ku dimeşin jî derbas dibin. Fenacin musellem yek heye li ser pira siratê derbas dibê bêyî ku pişkence jê re çêbê bi selamet derbas dibê. Wenacin mexdûş û yek jî heye derbas dibê netîca fi'lê me'siyatên ku kirine, netîca wan me'asiyên ku di heyata xwe yê dinyayê de kiriye, ew xetatîfên ku li ser pira siratê ne, ew wî birîn dikin. Fenacin mexdûş însanekî ku li ser pira siratê derbas dibê ku laşê wî nehatiye birîndarkirin we mekdûsûn fî narî cehennem û hên ji wa hene ku bi netîca measiyê xwe yî gelek yan jî ji ber ku munafiq bûn dikevine agirê cehnemê de. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa di hedîsa ku Îmamê Buxarî rîwayet kiriye dibê heta yemurru axirehum yeshebu sehbe heta ê herî dawî ku li pira siratê derbas dike ew ê ku Em bêjin çala bika li ser wê pira siratê derbas dibê. Ev in sifatên siratê ê ku qederê muttefiq in li ser. Hin qederekî dî heye ne cihê îttîfaqê ye. Yanî wekî ku tê gotin em bêjin dibê pira siratê tenik ji mû teniktir e û ji şûr ziravtir e. Ev sifatên hane ne cihê îttîfaqê ne li cem ehlê sunnetê. Yanî di hin rîwayeta de derbas bûye. Ev rîwayetên ku derbas bûne du qism in. Evê ku behsa van sifatê dî dike. Ev sifatê ku niha ayîne ziman hemî cihê îttîfaqê ne di ehadîsên sehîh de ne bê nîqaş in. Hedîsên ku behs dike ku ji mû ziravtir e û teniktir e û ji şûr ji heddê şûr jî tûjtir e, ev hedîsê hane yan hedîsekî senedê xwe sehîh e yanî rîwayeta wêna sehîh e lê ji qewlê sehabîkî ye ne ji qewlê pêxember e eleyhî selatû weselam yan jî ji qewlê pêxember e lê senedê wêna ne sehîh e zeîfbûn tê de heye. Ji ber vê yekê jî hin ehlê ulemaê ehlê sunnet û cemaetê redda van sifatê ha dikin ne redda siratê dikin îmanê tênin Ku sirat, siratekî heqîqî ye, pirekî heqîqî ye li ser pişta cehnemê wê ê danîn, lê ev sifatên di dua evê gum anîne ziman ku ji mû teniktir e, hin ehlê sunnet û cemaetê netîca ku hedîth sehîh e lê qewlê sehabî ye yan zeîf e ji qewlê pêxember eleyhî selatû weselam hinek ulema redda wê dikin. Ez ji wan kesên ku redda wê dikin Îmamê Qerafî alimekî meşhûr e û El-Izz ibn Ebdisselam ev her du jî redda va her du sifata dikin ji ber ku rîwayet tê de ne sabit e. Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike, Dibê weger ne ez mucrimê bed'emel dizanim ku dibêt pê min zelel. Bi zenb û qusûrê tu Di min tu nekê, bi zemb û qusûrê bi min tu nekê, di gel min bi îhsan û lutfa xwe kê, min û cumle ummeta Mustefa. Bibêy cenetê tebayî Mustafa. Allahumma amîn. Yanî Seydayê Ehmedê Xanî didê diyarkirin ku inu eger ya Rabbî ez ne ji wan kesên ku rehmeta te şemla min bikê, ez ne ji wan kesayê ku di bin sîbera rehmeta te de bim, ez bême muamelekirin bi wan fi'lê ku min li dinyayê kirime, demek min xelatên gelekî mezin kirine û ez zanim ku ez musteheqê bi fi'lê ku min kirine, ez musteheqê ku ez ser wê pira siratê tecawuz nekim. Lakin ya Rabbî bi lutf û îhsana xwe bi me re bike, ne bi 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 edaleta xwe ewa ku tu li gel min li fi'lê min meyze bike, bi lutf û îhsana xwe bi me re bike ku tu destê min li ser wê pira siratê derbas bike, Min û cumleta ummeta Mustafa, Pêxember aleyhi selatu weselam, Mustafa jî yanî Seydayê Ehmedê Xanî îşaret dike ku bo navekî ji navê Pêxember aleyhi selatu weselam lê ti delîl nîne ku gotina Mustafa naveke ji navê Pêxember aleyhi selatu weselam. Tevli ku Îmamê Îbnu Hecerê Esqelanî di kitêba xwe Fethul Barî de dibê Mustafa navekî ji navê Pêxember aleyhi selatu weselam. Lê ti delîl nîne ku gotina navê Mustafa naveke ji navê Pêxember eleyhî selatû weselam. Lakin muekked Mustafa sîfeteke ji sîfatên Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê di sûretê Hec de ayeta 75 e, Allahu yestafî minel melaîketî rusulen we minen nas. Mustafa bi me'na hilbijartin hatiye. Mustafa yanî hatiye hilbijartin. Te Xwedê Teala ji melaîketa û ji însana pêxembera dihilbijêrê. Fe mutleqa pêxemberê me Muhammed aleyhî selatu weselam hatiye hilbijartin. Fe Mustafa sîfeteke ji sîfatên pêxember aleyhî selatu weselam Delîlekî thabit nîne ku naveke ji navên Pêxember eleyhî selatû weselam, hedîsa sehîh demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam behsa navê xwe kiriye, Pêxember gotiye, Ena Muhammed, ena Ehmed we enel Haşiru we enel Aqibu. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam negotiye we enel Mustafa. Lakin Mustafa mutleqa sifeteke ji sifatên Pêxember eleyhî selatû weselam, Lê di eynê weqt de Îmamê Îbnû Hecerê Esqelanî dibê na naveke ji navên Pêxember eleyhî selatû weselam ne cihê îşkalê ye, navek bêjî, sîfetek bêjî her du jî dirist in. Fe dawî de Seydayê Ehmedê Xanî didê xuyakirin ino bi zenb û qusûrê tu min û nekê, Digel min bi îhsan û lutfa xwe kê min û cumle ummeta Mustafa bibê cinnetê tebayî Mustafa Allahumma amîn ku em tev tebayî pêxember bin aleyhi selatu weselam derbasî biheştê bin di firdewsa e'la de. Ev dawiya menzûme û helbesta û pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî bû. Xwedê Teala jê razî bê, Xwedê Teala meqamê wî na alî bikê. Seydayê Ehmedê Xanî hewl da ku bi zimanekî kurdî eqîda îmanê ji miletê xwe re bidê şirovekirin. Seydayê Ehmedê Xanî ji bo xatirê ku li xelkê jî hesan bikê, karibin jî ejber bikin, Seyda bi rengê helbest jî Ev eqîda îmanê dabûn nîvisandin, Xwedê Teala bixê mîzanê hesenatê wî de, Xwedê Teala xêra wî ne jê binîvisênê û ya Rebbî ti jî bihêle ku em jî û cemaetên ku li me guhdar dikirin ku em jî faydekê em ji vê eqîda hana bibînin înşaellah ya Rebbî jî ti me li ser eqîda rast bide sebitandin înşaellah. Em gihiştine dawiya pirtûka xwe. Ez tênime bîra dost û hevala ku ev şirovekirina ku min kir rastî yanî hinek kêmasî wê tê de hebin netîca ku yanî belkî ne bi kurdîtîkî fesîh bû ne bi kurmancîkî fesîh bû netîca ku kurmanciya min kurmanciya dê û bav e yanî ne kurmanciya akadîmî ye kurmanciya min kurmanciya malê ye ne kurmanciya mektebe û medresa ye Fe di eynî weqt de ez hêvîdar im dost û hevalên kesên ku karibin alîkariyê bi min re bikin hevîdar im ku ev şirovekirinê ku me kirin eva nêzî yanî 24 saet me şirove kir pirtûka Seyda ez hêvîdar dixwazim ku yanî ku em bikine bi rengê pirtûk em binîvisênin yanî fe ew kesê ku îmkanê di xwe de bibînê wê alîkariyê bi min re bike ez ê gelekî memnûnî wî bim dikarê têkiliyê bi me re bike diriya yanî rûpelê me yê Facebookê de yan di riya e-mailê de di riya mewqi'ê me li ser enternetê de hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin. Di eynê weqt de jî yanî em pirtûka Seyda me bi dawî anî. Ez hêvîdar im ku hûn pêşniyarê xwe jî ji me re bişiyênin ka gelo çi pirtûkekî ku wilo hûn dibînin ku giring e ku em karibin dest pê bikin em şirove bikin înşeallah. Heta em careke dî hevdu bibînin nizanim ka heftîkî dî ye di heftî ne dî ne di mesela şirovekirina pirtûka de bê goman her dişem sual, pirs û bersiv berdewam in lê di şirovekirina pirtûka de em gihiştine dawiya pirtûka Seyda heta ku em pirtûkekî dî hilbijêrin di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.